راديو دنگی گل دنگی توی هاواتیا جنابندان و چیان آراتوی دنگه گلدن باشگودارین هجه ایرو 18 حزیران 2024 سیشم لبروکسل ساعت 13 لامده 14 همه نوچه اندنا و روژه پیشگش بکلنه پیشی چند سر نوچه Hevseruka konseri ve bera KCK besi oza tevri bername teybet Ahmediye haberi bu. Anna Bruna Guc bu azadiya reberapo eze tekoşine bikin. HPG litici dagir keriye gerek çalak gelit arkıstı. Malbateke le Halebe qıza xwe bi dahul zurna eşandı naviye peşi. Keştiya penaberan binav bu yazde kesxane qîn zedetiri 6 kes jîvundane. Belgodarên hejam dest bi berfirehyan û çên xwe dikin aktivîsta İtalî Anna Bruna kampusûn pêrgot ji bo azadiya Brezî Öcalan ez ê têkoşîna xwe bidomînim. Aktivîsta İtalî Anna Bruno kampusû min pîro yek ji nûnera pengava ji rêbera porê azadî ji doza Kurd re çareseriye derbarê mijarê de bersida pirsên rojnameya jî nivîsê pêşîlî İtalyayê behsa xebatên ji bo pengavê kir me ji spîtî re nameşandin ji bo erka xwe bi cih bîne rêxistin û sendîkayan îmzeda bêguman ev çalakî ji xwe ji bo azadiya Brezî Öcalan têr nakin. Civaka nav netewîlî ji sûcên li hemberî gelê Kurd pêdengeh Brez Abdullah Öcalan bi zanabûn nakin mijara nûçeyan ji ber dengê wî ji dervê sînorên Tirkiyeyê tê bihîstin ji ve direvin bi raporên dawî û serdana dawiya Spîtiyê jî nehat eşkerekirin. Divê civaka nav netewîlî jî kirinên ku tên kirin li gorî hukûqa xwe tev bigere. Anna Bruno kampusûn pîr herî dawî destşankir ku piştgiriya wê ya ji bo pengavê wê dewam bike û got ji bo têcît rabe ez ê têkoşîna xwe bidomînim ji ber hewcedarî bi azadiya Brez Abdullah Öcalan û konferansa aştiyê heye. Hevserûkê ÖHDwanê Mehtap Işık got divê Wezareta Dadê bersiva me bide û dawî li têcîtê bîne. Ev çil mehen bi ti awayê agahî ji rêber apo û girtiyên din ên li cem agahî nayê girtin. Serlêdanên ji bo hevdîtinê jî hemû bi bihaneyên cuda û cezayên dîsîplînê têne redkirin. Li cî têcîtê komploya Komeleya hukuknasên ji bo azadiya ÖHD 22 çileyê bi îmzaya 1330 parêzeran ser li Wezareta Dadê ya Tirk dabû lê ev 6 mentû bersiv nehatiye dayîn. Ji parêzerên serlêdanê kirine Hevseruka ÖHDwanê Mehtap Işık axivî û eftişarê ziman. Tu bersiv ji serlêdanê me re nehatiye dayîn li Tirkiyeyê mixabin li gorî kesan hukukê. Tu bingeheke hukukî ya têcîtê nîne. Bandora têcîtê li ser civakê û siyasetê jî giran e. Ev yek li dijî qanûn û peymanên navnetewê ye. Heta rakirina têcîtê wê xebat û têkoşîna me bidome li dijî vê bêhukûkiyê banga me li hemû sazî û rêxistina ev e ku dengê xwe bilind bikin. Li paytexta Belçika Brükselê paradigmaya demokratîk, ekolojik û azadîxwaziya jinê hat nîqaşkirin. Pengava ji rêbera porê azadî dehê cotmeha 2023yan li 4 aliyên cîhanê hate destpêkirin. Hetanha li çarçûya pengavê de gelek çalakî û xebat hatin kirin. Yek ji wan jî 15 Hezîranê dest pê kir ku ev jî rojên diyaloga bi rêber a porê ye. Li 15 welat û zêdetirî 5 navendan di çarçûya rojên diyalogê de wê çalakiyên cîherêng bên darxistin. Yek ji wan jî li paytexta Belçika Brükselê pêk hat. Weke aktivîst tên rojên diyalogê Komîla Torres ji gotî di piraniya çalakiyan de wê gotûbêj û nîqaşa li ser paradigmaya demokratîk, ekolojik û azadîxwaziya jinê ya rêber apoye be. Dostên Kurdan ên ji Belçika û Fransayê jî beşdarî gotûbêja li ser vê mijarê ya li Brükselê bûn. Ji tevgera Offensives a Fransayê ku tevgereke komünîst e, aktivîsta binavê An Alex ji koma serhildana Belçikayê ji bo piştgiriya şoreşa Rojava dixebite. Internasyonalîsta binavê Alice
Deni û Soymanel yê ji koma serhildana Belçikayê û gelek dost û internasyonalîstên din nêrînên xwe li ser paradigmaya rêbera Puanîn Ziman. Siyasetvan Şîlan Emînoğlu ji Akademiya Jinolojiyê Nêçîrbeya Karadağê bi berfirehî qala têkiliya azadîxwaziya jinê ya bi parastina xwezayê re kirin. Gerilayan zap Metina Kurke û Geverê gelek çalakî kirin. Navenda ragandun çepemeniya HPG derbarê çalakiyên gerilayên li dijî dagirkeriyê de daxuyanî da û HPG got li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl 13 Hezîranê gerilayên li qada berxwedana ya girê Cûdî bi çekên navîn li artêşa Tirk dan. 14 Hezîranê jî li heman qadê gerilayên yê ji astarê li hemberî dagirkerên ku xwestin pergala mobese danîn bi çekên ferdî û giran çalakî kirin û tevgera wan rawastandin. 15 Hezîranê li qada berxwedana ya girê Amediyê jî hêzên yê ji astarê bi çekên giran li artêşa Tirk dan. 16 Hezîranê li heman qadê bi çekên nîv otomatik çalakî pêk hat. Li qada berxwedana ya girê Amediyê 13 Hezîranê gerilayan li hemberî dagirkeran xwestin pêş ve biçin bi çekên giran çalakî kirin dijmin gavek paş davêt. 15 û 16 Hezîranê jî gerilayan bi çekên nîv otomatik û giran bi artêşa Tirk dan li herêma Metinayê. 15 Hezîranê gerilayan li qada berxwedana ya Şelazê bi çekên nîv otomatik li hemberî artêşa Tirk çalakî kirin. Gerilayan li heman rojê müdahaleyê helikopterên dewleta Tirk kirin ku qada berxwedana ya Şelazê bombe kirin. Li herêma Xakurkê gerilayan 17 Hezîranê li hemberî dagirkerên li girê Şehîd Şahan bi çekên giran çalakî kirin derb li mevziyekê dan. Li herêma Geverê gerilayan 12 Hezîranê li qada geliyê Oramarê pergala mobese ya dijmin imha kirin. Derbarê êrişên dijmin de em bi çekên qedexekirî de jî HPG got 13 Hezîranê li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê tünelên şerên li qada berxwedana ya girê Cûdî ducaran bi droneyên bombebarkirî hatin bombebaran kirin. 13 û 14 Hezîranê li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê tünelên şerên li qada berxwedana ya girê Amediyê ducaran bi teqemenên qedexekirî carekê jî bi gazên kimyewî hatin bombebaran kirin. 13 û 16 Hezîranê li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê tünelên şer ên li qadê berxwedana ya girê FM6 caran bi teqemenên qedexekirî hatiye bombebaran kirin. Herwa di navbera 13 û 18 Hezîranê de li herêma Qandîlê qadên girê Casûzan girê Roj du caran li herêma Garê qadên girê Deriyê Hirçê Zevkê û Zengilê 6 caran li herêma Metinayê qadên berxwedana yên Dergelê Bazê Şelazê 10 caran li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê qada berxwedanê ya girê Bihar 5 caran li herêma Xakurkê qadên Sinînê Lolan Kendakolan girê Berbizinê 6 caran li herêma Zapê qada berxwedana ya Şehîd İbrahîm carekê bi giştî 3 caran bi balafirên şer 16 û 17 Hezîranê herêmên Metina û Xakurkê bi helîkopterên êrişê hatine bombebaran kirin. Hevseruka Konseyre ve Berakeceke Besi Hozat Gut li dijî şerê qirkirina dewleta Tirk gerilayên azadiyê têkoşîneke bê eman dimeşînin. Hevseruka Konseyre ve Berakeceke Besi Hozat di bernameya taybet a televizyona medya haberê de bersiv da pirsên rojnamavan bêrîtan sensûr. Besi Hozat Gut weşana medya AKP rastiyan wajî dike. Lewma asta heyya şer nayê fêmkirin asta şer asta gerilayên azadiyê nayê dîtin. Êrişên dagirkeriyê li Metina Rojavayê Zapê giranin bi zêdehî çekên kimyewî têne bikaranîn her cure çekên qedexekirî li hemberî gerîla têne bikaranîn. Ev çek hemû qedexekirîne sûcên şere dewleta Tirk her roj her dakika her saatê sûcê şer dike. Bi balafirên şer bi tankan jî herêmên parastan medya bombardman dike. Li Metina pêdeke rê daye dewleta Tirk Metina û Zap bi temamî pêşkêşî dewleta Tirk kiriye. Bi her awayî istixbarat û piştgiriya lojîstikê dide. Ji bo pêş ve biçe derfetan pêşkêş dike rê paqij dike dide pêşiya dagirkeran. Artêşa Tirk a dagirker li Metina gelek kuştî dane. Gerilayên azadiyê li hemberî pêşveçûna dijmin dest bi pêvajoyeke xurt ya çalakiyan kirine. Li Zapê jî rewş bi heman rengî ye. Bi taybetî mah Hezîranê li navenda Metina li navenda Rojavayê Zapê çalakiyên geleke xurt hatin kirin. Dijmin derbên geleke giran xwarin. Dîsa jî ısrar dike û şer
jî giran dibe. Besêozat got rejima Tirkiye de aliya aborî û siyasî de hilweşiya ye. Ew hêza xwe nîne ku bi tena serê xwe li garê Qandîlê Brados hêzên xwe belav bike. Ji bo vê jî zorê dide êrişên hewayî 3-4 salin bi çekên qedexekirî bi teknolojiyê şer dike. Lê nikare têkçûna xwe bide rawestandin. Dewleta Tirk dixwaze û hewl dide yeneke jî bîne serxeta pêdeke. Ji ber ku nikare vê yekê bike dixwaze bi piştgiriya îstixbaratê lojîstîkê serkêşeyê rêçêkirina pêdeke encamê bigire. Di halê hazir de artêşa Dewleta Tirk li Başûrê Kurdistanê ketiye nava tengasiyek mezin û nikare derbas bike. Ji gêrlayên HPK Qandîl Kurê Şan ku li herêmên parasta yên medyayê li ber êrişên Dewleta Tirk radibe ji anefera axivî Kurê Şan balkişan ser bilançoya şer û dîmenên ku HPK parve dike wanî ziman ku Dewleta Tirk endamê NATOyê ye gazên kimyewî çekên qedexekirî bikartîne û got ev rewş bi xwe nîşan dide bê dewleta dagirker li hemberî gerîla çi qasî bê çarema ye. Mesela مثلا ترو واری کارتینن چکن کو ده قانونا نتوی ده قداخن yani. بس کار اینوی نه به حزب بینه به شرسری نشان ده. هدی تک چوی. یک بینه آتیپ مپ ورگن کن دیس همت işte yani. Gerilla برخورد راست gerilla فداییه. بس اف برخورد تکرم به حسنای کرن. به روزانه تو عرضه به سالانه تو نوا اتنا شرده برخورد دی. یعنی ایراده اتخاذ باری اتخاذ. و به وی وطن سنوردن نه. gerilla دی yani gerilla دی نه تن گلکو به هیچ فدایی بیشتر سر دشمن. دیگه اصلا تکنیک پیشکشی جا کریه، اصلا پسورتی ده کربون جا کریه. و سر به اساسی خوب پرداخت که و به تاکتیک نو تکنیک نو برخوردانی برانبر دولت ترکیه داغکر و فاشیست نشان داده. تابع تشو گله دیگه هم وش بو گله خواه، بو قازنج گله خواه. به روز شب مجبه باران به تاب به فرق نکه. یعنی همه ایده راتیکش بو دشمنی نه. گله ایده ندیاره کنگی چی دمه ایش بکه دشمنی دشمن gelej nezve eriş pejdur ve eriş bike ya varda pasporte ki nişande pişkire NATO bu yani bir menekare gele heza fedayı gele Kurdistan o gele herme o şopları reberapu de İmralı çisek nişande de gelej hama sekne de qadaşar da nişan de ku ne hatta dropa khoyna khoyda hatta hasti khoy davi ama berxobin şer bikin o gele xo o gele xo o gele azadi xo da beparizin. Mijarekedên ku besêozat li ser sekenê jê şerê ji dagirkeriya Dewleta Tirk bû banga mezinkirina têkoşînê kir. Hevserokya Konseya Rêbera KCK besêozat diyar kir ku şerê qirkirina Kurdan çavkanê her jûre bêhukûqî, bêadaletî û hilweşînê ye û got heta sedemên vê yekê ji holê neyên rakirin wê Tirkiye nekeve ser riyeke rast. Divê têkoşîna li hemberî vê helwesta faşîzan hîn bi xurtî bêmeşandin. Bersiva herî bi watê ya li hemberî nêzîkatiyên bi vî rengî mezinkirin û belavkirina têkoşînê ye. Li zindanan ji xwe berxwedan bi xurtî dewam dike. Bi rastî jî li zindanan berxwedaneke cihê rûmetê têkirin heye. Malbatên girtiyan gelê me di nava têkoşîneke xurt tê. Bêguman ev têkoşîn divê hîn civakî bibe û bê mezinkirin. Bi serdema duyemîn weke civakbûna pêngavê dest şan kir. Dost û derdorên demokratîk yên ku ev pêngav dane dest pêkirin li ser vê bingê perspektîfek dest şan kirine. Lewma divê em hîn bêhtir civakî bikin û bi xurtî bimeşînin. Yani di civakîkirinê de dem bi dem kemasiyên bi vî rengî rû didin. Divê em zû çareser bikin ev geleke giring e. Gerîla ji xwe ji aliyê xwe ve pêngavê bi çalakiyên geleke xurt bi berxwedanê bi xurtî dimeşîne. Divê mijarê de tişteke ku bê gotin nîne. Lêbelê divê em li lingên pêngavê yên civakî berxwedana civakî hîn bêhtir xurttir bikin. Divê em paradigmayê ya heyî bi du sê qatan hîn bi xurtî belav bikin û pêşve bibin. Ji bo şikandina sîstema têcîdê bi taybetî têkoşîna li ser CPT Konseya Awropayê netewên yekbûyî dadgeha mafê mirovan Awropayê û hemû saziyên nav netewî bi taybetî têkoşîna civakiya li dijî kiryarên Dewleta Tirk hê bêhtir bêne xurtkirin. Tirkiye di mijara rêbertî de di mijara girtiyan û pirsa Kurd de hukûqa xwe jî hukûqa nav netewî jî bin pê dike. Dewleta Tirk sûcê li dijî mirovaniyê dike. Di hevdîtinên şandiyên bi Konseya Awropayê re eşkere dike ku Dewleta Tirk jî gelekî tengav bûye. Divê em vê yekê hîn bi xurtî bimeşîne.
به شاهی و تلیلیان که چاخوه تیولی یه پیجه کر جه حلبه حتی عفرنه جمن بچه حتی دیری که جه سرکانی حتی گری سپی جوانه کو ایریشن دولت آترک آداگیر کرده بینن دناوا رفیم برخودان ایرده جی کمکو جیاندنه هر واهن مالبار جه زاروکین خودمشین دشینن ناو تکوشین آزادیه یک جوان آنجی فیدان اصلا خلیل کو شایدی برخودان شیخ مقصود و اشرفیه و یه افرینه کریه فیدان اصلا جگون خراب شرای افرینه در انجام ایریشن دولتاتک در نچارمایه کوچ بکه ولتاخا شیخ مقصود حلبه بچی بویه جبر کو فیدان تبلینا و رفیم برخودان بول مالوی شاهیه که پچوکات دارخستن بو وسیله تبلی بونا باوی و اصلا محمد خلیل آخری و دیارکر کو وان که چاخویا تکانه فیدان جی تبلی تکوشین آزادی کریه فیدان اصلا خلیل جمال خویا حلبه درکت و لبر داهول و زرنای خاطر جمال بات خزم خوخوز و تبلینا و رفین یه پیجی بو چیه؟ لمتینای فدایی چارنوسا شهر دیار دکن روزنامه‌وان رو کن تولهلدان دنیوی ساخته دبیجه گرلاین لمتینای جبو پاراسنا خاکا خو اورماتا گلی کرد هر روز به چالاکی اندستانی در بینگران ارتشا ترکا داگیر کردخن دولت آتک دخوازه متینا به تمامی داگیر بکه به سالانه چکن کیمیوی جدناو ده سرله هر جوره ری و ری بازن قریج ده لمبریوان ایریشین دروی مروی و دروی اخلاقی جیهان جکور کر اولاله دولت آتک داگیر کرد cesaret tecrübeye kedi gere u be par ve erişende çarçıve süce murvaniye dedik ki disajil hemberi berxodana gerla be çare dimine u havara digihine pedeke beriya veji ketenava hevdana ku Irak razi bike u destek je arteşa Türk bigire leser neket eğer Armanca düşman ya yekemin tünekirna PKK be beguman Armanca düyemin tünekirna statüya başvure le malbata barzani naxwaze ve rasti bibine devlet Türk adagir kerdu xwaze هنگرین استراتژیک به دست بخه و گرلاین آزادی دور پیش بکه لگریلا برای فدای آپوی تکوشین دکه و پیشنگده فرماندار آزه نوری یکتا بنفش آمد و باران ده تونلین شهرده لگری هکاریه دربه کمزن لداگر کران خستن و اعتبارا دولت آترک آنینه صفره روزنامه‌وان روکن تولهلدان هری داوید بیجه گریلا هم جهین داگر کران ینگری گری هکاری تونه بکن لگری ortaya peşenkte gerilla berçem Rustem Jiyan Juan u Şahin de berxodaneke destani hatekerin umora xwale diruka berxodana gerek kurtan ev sekin u berxodana gerilla irujile her qata berxodana devam dike u arteşatır ketiye çıra ve ne dikare peşte biçe u ne dikare paşte ve gere Hevseruka metuat dere dilek sörmez demir god ligirtige hanci kari tekirim. Lızındanın devleti atık ve pekiran mafan da astı heri jordeye. Minaken ve jedi seri de girtiyenine hoşten. Liguri tane komele mafya muruvan lızındanın devleti atık 605 yek jegiran 1517 girtiyenine hoşene. Ev girtiyenine hoş bir raporen saziya tıpa adli u emri desilata AKP MHP naim berdan. Yek juan makbule özeriye 82 saliye kubistu denizane hat gerten u gelek nehoşiyen hene. Yadın ji Hanife Arslan aheftu 6 saliye. Ev ji nehcaran anjuye buye 45 salon ülser pere heye her vaha nehoşiyen koa tansiyon u şekir lebune bela. Tevi ve jinayı berdan. Hatice Yıldız aheftu 5 sali jiberku pere jike çahoya girtire pere geçaxoya girtire şandiye hat gerten gelek naxoşiyên wê jî hene rewşa wê giran e hevseruka komele alîkariyê bi malbatên girtî û hukûmxwaran reya Marmarayê dilek sönmez demir derbarê mijarê de axivî bahsa cihêkariya ku li zindanan têkirin kir û got lijnê çavdêriyê bi hincetên cuda berdana girtiyan talûq dike em dibînin ku ev lijne
لسر بخویه ev lijne li gorî keyfa biryaran dide. Adeta ev lijne ji bo jiyana girtiye nexweş gefeke mezin e. Dilek Sönmez Demir li dijî van polîtikayan bank li herkesî demokratîk û xwedî wijdan kir da ku li hemberî pêhukukiyê pêdeng nemînin û bibin dengê girtiyan. Şandiye revberiya xweser hevdîtînên xwe li Almanyayê di domînên nûnerên Herêma Bakur û Şatê Sûriye hevdîtînên xwe yên li gel parlamenter û partiyên siyasî yên Alman re di domîne. Şandiye revberiya xweser bi endamên parlamentoya Almanyayê yên Partiya Sosyalîst Demokratîk ê Almanyayê SPT, Linz Koms û Frank Singpan endamên Partiya Çepgîra Almanya muxalefetê Gökhan Akbulut re civiya. Nûnerên revberiya xweser di her du hevdîtinan de rewşa Sûriyeyê geşedan li Bakur û Şatê Sûriyeyê, bandorên şerê Rusya û Ukraynayê û bandora şerê İsraîlê û Hamasê ya li ser Sûriyeyê xandin. Astengên siyasî aborî û ewlehiyê yên li pêşa revberiya xweser û zêdebûna tevgera çeteyên Daişê li Herêmê hatin nirxandin. Hat diyarkirin ku çeteyên Daişê Sûdê ji êrişên Dewleta Tirk adagirker ên li ser Herêmê dêkirin û êrişan pêktîne. Her wiha hat destşankirin ku dibe ku ev êriş bibin sedema vegera Daişê jî. Di hevdîtinan de dosyeya çeteyên Daişê yên di girtîgehan û kampên roj û holê de hatine şîrûvekirin û bank hate kirin ku berpirsyariyên xwe li hemberî dosyeya Daişê pêk bînin. Di hevdîtinan de îşaret bi êrişên Dewleta Tirk adagirker ên li ser binesaziya Herêmê hat kirin û hat gotin ev êriş aloziyeke mirovî ya mezin çêdikin û jiyana bi milyonan kesî dixe xeterî û wan neçarî koçberî dike. Şandiya revberiya xweser 18 Hezîranê jî li Almanyayê bi parlamenterên Partiya Mesîhiyan Demokrat CDU Jürg Hart û parlamenterê Partiya Keskan Kasım Tahir Salert re civiya bûn. Dewleta Tirk li Efrînê kesekên revan çeteyên polîsên leşkeriyên Dewleta Tirk adagirker ji gundê Holîleyê navçeya Recoyê İmad Mustafa Xelî rewandin. Hat ragihandin ku İmad Mustafa Xelî li Efrîna dagirkirî ji mala xwe ya li nêzî Xeçareya Nevrozê hate rewandin. Xelî li beriya du mehan ji Tirkiyeyê bi zorê ji Sûriyeyê re hatibû vegerandin. Rojnameyên Erebî Rusya berê ciwanên Sûriyê dide şerê li Ukraynayê. Rojnameya El Arab di nûçeya bi ser navê ciwanên Sûriyeyê ji bo şerê li Ukraynayê dikevin xefika Rusya û dibêje Rusya ji bo ku ciwanên Sûriyeyê beşdarî şerê li Ukraynayê bike hamleyeke daye dest pê kirin. Moskova biriya hin navbênkaran navên bi sedan ciwanên Sûriyeyê qeyd kirine û wê di nava çend rojan de berê wan bide şerê li Ukraynayê. Li gorî rojname Moskova hewl dide barê li ser leşkerên xwe sivik bike û berê xwe daye çeteyên biyanî ku wan li Sûriye peyda dike. Ji ber ku Sûriye bûye qada leşkerkirina ciwanan, Dewleta Tirk ji bi heman rêbazî berê bi hezaran ciwanên Sûriyeyê daye eniyên şer yên Libya û Ukraynayê. Rojnameya Şerq El Ewsat jî cih da şerê İsraîl û Hamasê û di nûçeyekê de dibêje desthilatdariya İsraîlê wê di hefteya bê de pêkanîna cezayê nû li dijî desthilatdariya Filîstînê bixe dengdanê de. Rojname dibêje ev mijar di heman demê de desthilatdariya İsraîlê dixe nava metirsiyê ku ji sedema zexta cîhanî hilweşe. Di nûçeyê de têgotin ku hevdalên desthilatdariya Filîstînê ya ji bo di qada nav netewê de Dewleta Filîstînê bê nazkirin zêde bûne. Li Amed Batman û Rihayê agir bi zeviyên genim ketin li gundê Ferrayê navçeya Farqîna Amedê nêzî 80 dönüm zeviyên genim şewitî piştî agir bi sewada genim ket gundî çûne hawarê destwerdan kirin. Gel bi melav tirmox traktoran çûn hawarê di demeke kurte şewat vemirandin. Li gorî agayên ajokar kevir ketiya nava Kêranê bêçêre ji ber vê çirûskê pekiyane Paqiyane agir bi pûşî û agir derketiye. Bere hefteyeke li gundê Delê Yeqoserê jî nêzî 10,000 dönüm gerim şewitî bû. Agahiyek jî ji navçeya Riha Sêwêrgê hat ji ber sedemeke nayê zanîn agir bi zêdeyî ket 200 ton ka şewitî. Şewat li taxa Firatê ya Sêwêrgê çêbû agir li 400 dönüm zevî belav bûye. Genim pêştir hatibû dirûn lê hîn jî ka
li erdê mabû li ser agahdarkirinê tîmên pêwendîdar çûn cihê şewatê. Malên nêzîkî agir hatin balakirin. Bi hevkariya xelkê, taxê û tîmên parastina sivîlan piştî 4 demjimêran agir vemirandin. Di encamê de 200 ton ka şewitî. Li navçeya Kevçûsê ya Êlihê agir bi zeviyên genim ket û 10 dönüm şewitiyan. Şewat li gundê Xiroyê çêbû. Hêjayî gotîne di nava du rojan de 320 dönüm zeviyên genim û daristanan şewitîne. 300 dönüm genim li Amêdê, 10 dönüm genim li Êlihê û 10 dönüm daristan jî li Çewligê şewitîn. Keştiya penaberan bin abu 11 kes fetisîn zêdetirî 6 kesî jî windan e. Kanala 24 ya İtalya ragihand ku keştiya penaberan li başûrê Qeraxên derya İtalyayê binav bûye. Li gorî nûçeya Kanala 24an 12 penaber hatine rizgarkirin herîkên 50 penaberên din keştiyê de windan e. Li herêmê ji bo dîtina windayan lêgerîn têre kirin. Hêzên Ewlekariya Qeraxên İtalya jî ragihand ku ji 12 kesên hatine rizgarkirin yek kes li bêjahiyê miriye. Rêxistina penaberan ya nav netewî îmo û UNICEF daxuyaniyek hevpardan û gotin keştî ji Tirkiye û Libyayê penaberên ji Sûriye, Mısır, Pakistan û Bangladeshê bar kirine û derketiye rê. Li gorî daneyên koçberan ya nav netewî îmo û ji serê salê û heta hevdê Haziranê li derya Spî 749 penaber li deryayê de fetisîne. Li İranê agir bi nexweşxaneyeke ket 9 kesan jiyana xwe ji destan. Televizyona dewletê ragihand ku li bajarokê Raht ê paytexta eyaleta Gîlanê serê sibehê agir bi nexweşxaneya Gamê ket. Hat ragihandû ku ji bo tespîtkirina sedema şawatê lêpirsîn hatiye destpêkirin. Serokê zanîngeha zanyariyên tîpê ya Gîlanê Muhammed Takin Asobî ji televizyonê re axivî got di encama şawatê de 9 kesan jiyana xwe ji destan e. Li gorî heman çavkaniyê li nexweşxaneyê di dema şawatê de 142 nexweş hebûn. Di mijara 2023 de di heman eyaletê li navendekê de Toksê ya li bajarokê Langarûdê di encama şawateke mezin de 32 kesan jiyana xwe ji desta bûn. Di Hezîrana 2020 de jî li Bakurê Tahranê agir bi gazên tûpê yên li klînîkekê ketibû û herîkêm 19 kes jiyana xwe ji desta bûn. Dayîk û zarokê wê yê di şewatê de asêman jiyana xwe ji destan. Li daireyeke qeta duyemîn a apartmaneke li taxa Suluca ya li navçeya Sarıcam a Edeneyê ji ber sedemeke nediyar şewat derket. Di şewatê de Meryem El Makrum 27 salî û zarokê wê 1 salî Mehmet Emin Barış jiyana xwe ji destan. Di şewatê de hevjînê Meryem CB jî birîndar bû. CB yê birîndar bûyî jî bi ambulansê birin nexweşxaneye perwerde û bajêra Edenê. Piştî xebatên lêkolîna ciyê bûyerê cenazeyê dayîk û kurê wê rakirin saziya tipa edliya Edeneyê. Ji bo ku sedemê derketina şewatê bê diyarkirin xebat hatin destpêkirin. Di 24 satan de 824 qeza çêbûn 6 kesên din jî jiyana xwe ji destan. Wezîrê Karê Hundir Alî Yerlikayê têkildarê qezeyên trafîkê yên di roja siyemîn a betlanaya cejna qurbanê çêbûn de li ser hesaba xwe medya dijîtal agahî da. Li gorî wê di hevdê Hezîranê roja duşemê de ku roja siyemîn a betlanaya cejneya 6 kesên jiyana xwe ji destan û 1327 kes jî birîndar bûne. Di her sê rojên awil em betlaneya cejnê de şemî, yekşem û duşem 22 kesan jiyana xwe ji destan û 4043 kes jî birîndar bûne. Nûçeya Mêdawiyê Putin ve serdana Koreya Bakur bike. Serokê Koreya Bakur Kim Jong-un
par îlonê çû serdana Rusyayê. Niha ji wê serok dewletê Rusya Vladimir Putin piştî 24 salan biçe serdana Koreya Bakur. Hat zanîn wê serdan roja sêşemê pêk bê û ev serdan jî li ser vexwandina Kim Jong-un çêbe. Her du dewlet wê aloziyên heyî û hevkariya leşkerî gotûbêj bikin. Piştî serdana Kim Jong-un a meha îlonê ku ji bo Rusyayê kiribû û hevdîtina her du serokan şûn de hevkariya her du dewletan duwarê aborî û leşkerî de gelek zêde bûne. Koreya Bakur xwe ji cîhana derve dûr dixe. Dewlet bi pergala Yonhê tê birêvebirin zêdetir îtimadê dide xwe. Zêdetir ji aliyê bav û kur ve tê birêvebirin. Belêgodarên hêjar û çên ku di nava rojê de derketine pêş me pêşkêşî kir ji bo godarkirina we spas dem baş.